Jaliyekî ve zarok li ber siya konên ku hatine vedan bi hevra dileyzin. Jaliyek din ve karkerên demsalî li nav zêviyan dixebitin. Ev dîmen ji gundekî sernavçeyan qerepeytexta Tirkiyê ya bi navê Kazanê ne. Karkerên demsaliyên Kurd ku ji Mêrdîn û Rihayê tevî matirsiya vîrusa korona û germahiya havînê bi zehmetiyek mezin di van zêviyan de hilberine zebzeyan dikin. Fesîh Yılmazê ku ji dêrika Mêrdînê ye û ji sala 2003 ve malbata xwe re li vir vî karîdikê behsa rewş û zehmetiyên xwe dike û dibêje îsal vîrusa korona bandorek xirab li me kir. İsa'nınki sıkıntı pır zeyde ne o her sale. Şüber ve pandemiya ve virüsa. Şüber ki işçi sıkıntı yavan şey bu avline hatın gelip bir yol belgesi var. Bir izinli ve izinci ne dikkatin. Millet dirsiyan ne kajmali kadar dikkatin. Şüber bir hayme tam zarar krisal. Karkerên Kurd ku saat 7 sibahî heta 6 êvarî di nav zêviyan da avdan, dermankirin û çapa şitlênî sot, xeyar, fasolî û bacanên sor dikin, 6 mehên salê tên vê derê û bi zêviyan pêcar digirin û wisa çandinî û hilberina zebzeyan dikin. Muhbet çetin û hevjînê wê bihatîn çetin jî tevî temenê xwe dibin germa havînê de fasoliyên şîn kom dikin. Em îşê fasola dikin, ê sota dikin, firingî çandine çamak. Sabah geçime dünya işte mjwe derî hevra hatine. Mesela çok aile insan hani ve çandırana nailo da yaşamıştı ben. Ama Suriyeli yani artık bunu yek. Suriyatın ama wan fena yani çandırma yani her çandırık hey do ailesi aile de rudene radıbe. Yani hayatlık ne hoş. Ama hayat devam insan mecburi ve bir şogule. Reve bom zaten vak berevin hem reviyan hatın biraz sabah iş. Yani rın bu ki reve ve ne var mı hindurda hin perişani bu. از خلق قرض داغیمه ویران سایرین رودنن اما هاتن ایجاز para iş ولا از بیری تنینی borcu میشه و ام کستون اما صاد خبتن Seyit Paçalêl Mêrdînê çê dibistanê jî bi gazince ku ji ber mecburiyeta kar ew zêde nikarin wext ji dibistanê re veqetîne û ji ber vê yekê li paş hevalên xwe dimîne. Ez ji Mêrdînê hatim molez mektebê dixwînim. Em li gundar dixwînin. ولا مثلا قم مكتبه دخوني يعني ortam pir naxweş e. Yani mesela çıkam seviyem ulaşmış yani nakev desteme. Li gel konên malbatên Kurd ku her yekê ji wan de dosye malbat dimînin penaberên Sûriyeyên Ereb jî li nav van zêwiyan konên xwe vedane û karê çandiniyê dikin. Her wiha gorî raporteke atolya pêşvebirinê ya meha tirmeh û tebaxa sala 2019 tenê Lanqerê 46 heremên ku kon lê tên vedan, 2638 kon, 20575 karkerên demsalî û 12356 zarokên wan hene. Sait Özmen, Kurdistan 24, Ankara.